İro mijara me aştiya muhtemel adına bera devleta Tirkiye û Kurdan da ye kamê binêrin rayedarên devleta Tirkiye divan demê Davîdê çi gotine bi taybetî li ser devê Devlet Bahçelî bersiva Kurdan jî mühîm e ji Dem Partiyê bersivek hatiye ji KCK bersivek hatiye ka bersivekî çawa didin Devlet Bahçelî di ser Bahçelî re didin devleta Tirkiye rê û rêbaz çi ne? Milletên Tirk û milletê Kurd di kîjan şertan de dikarin wekhev aram bi hev re bijîn. Devleta Tirkiye gelo ji vir û pê ve çi qas samîmî ye. Gelo pêvajiyekê nû dibe ku ji nû ve dest pê bike. Şikestina baweriyê ku çêbû di nava Kurdan de çawa dikare ji nû ve temîr bibe. Devleta Tirkiye stextekar derket nîvê rê de hîş Kurdan şerekî pir berfireh hate dest pê kirin. Pêvajiyên hevdîtinê pêvajiyên aştiyê pir ciddî dikirin. Her pêvajoya aştiyê elbet encama têkoşîna salan e. Her pêvajo ya hevdîtinan girîngtir e ji kuştina gêncan. Her daxuyaniyekê di derbarê aştiyê de ez rêz û hurmet nîşan didim ji ber vê yekê bi baldarî dişopînim. Devlet Bahçelî karakterekî balkêş e ew li ser navê dewletê tevdigere. Devlet Bahçelî misyonekî wî heye hem derdorên nijadperest derdorên netewperest ên Tirk îqna bike bîne ser xeta hevdîtinan. Divan hevdîtinan de ew ê hewl bidin Kurdan bidîsa bixapînin bila baweriya we hebe êdî Kurd naxap. Kurd zana bûne, polîtîze bûne. Şertê Kurdan divê çi be ji bo ku em destî aştiyê bigirin. Ew însanên ku beriya niha rêveberên Kurdan ê beriya niha dawa aştiyê kirin îro li hepsê ne girtîne. Heta ku serbestiya wan neyê garantî kirin hemî mirovên ku ji doza Kurd û Kurdistanê hatine girtin pêşî divê serbest birin berdan. Rêzdar Öcalan jî di nav de, Selahattin Demirtaş jî di nav de, hevalê wan ên Dem Partiyê ên HDP partiyên berê hemî werin berdan. Ev şertê ewil ê Kurdan e. Başê mirov dikare rûnê ser masê hin tişta müzakere bike. Tişta ku divê neyê müzakere kirin mafê netewî Kurdan e ev bê qeyd û şert mecbûr e pêk were. Ama tiştê din teknîkî mirov dikare müzakere bike. Ka bidirim Besî Hozat derheqê Devlet Bahçelî de çi gotiye bersiva wê çi ye? Hevseroka Konsêya Rêvebir a KCK Besî Hozat dibêje ew li pê lîstokê nû ne. Eger aştiyê dixwazin vaye îmralî li wê derê ye. Eger hûn bibêjin bila aştiyekê navxwayî pêk were eger Erdogan gotineke Devlet Bahçelî neke du wê demê bila Devlet Bahçelî Tayyip Erdogan Özgür Özel bigire cem xwe biçe îmraliyê. Eger hûn aştiyê dixwazin vaye îmralî li wê derê ye. Besî Hozat bi van daxuyaniyan adresa aştiyê nîşanê rayedarên Devleta Tirkiye'de. Derdê wî ew e ku bila Kurd ji vê aloziyê ji vî şerê ku niha li rojata navîn berdewam dike sûd û fayde negirin. Dibêje Kurd dikarin hê bêtir destkeftiyan bi dest bixin li rojata navîn. Kurd dikarin ji vî şerê li Sûriyê sûd û fayde bigirin. Kurd dikarin li Iraqê li her derê fayde bibînin ji vî şerê. Lewma Tifaka Qudsê ya Bahçelî tê vê manê. Yani Besî Hozat dibêje armanca Devlet Bahçelî û Tayyip Erdogan ew e dibin navê Tifaka Qudsê ku Devlet Bahçelî dixwaze li Tirkiye çêbike yani yeketiya navxweyî a Tirkiye armanc ew e destûr nede ku Kurd bibin xwedî destkeftiyên nû li rojata navê. Besî Hozat jî di wê qenaetê de ye ku di encama vî şerî de milletê Kurd wê statûyên nû bi dest bixin. û di vê çarçovê de amedêkarî jî hene. Devlet Bahçelî li ser navê Devleta Tirkiye ew jî li gorî xwe di nava amedekariyan de ne. Musa tê digihêjin. Devlet Bahçelî sedema çûna cem parlamenterên Dem Partiyê eşkere kir. Devlet Bahçelî got ew çûna wî ya li cem hevserokên Dem Partiyê û parlamenterên Dem Partiyê hema wisa ji nişkava buxa çênebiye. Ew fikriye û tê de wate heye di çûna wî de. Wekî serokê MHP dibe ez çûm cem rêzên Dem Partiyê min destê xwe dawan ev ne hema ji nişkava çêbiye. Destê ku ez dirêj dikim peyama yeketiyê ye. Peyama biratiya me ya netewiyê ye dibêje Devlet Bahçelî. Divê werin xwe li biratiya me a hezar salî bigirin. Em bi tesadüfî bi keyfî neçûn me destê xwe neda tu kesik. Em wisa jî nakin. Tabî me li Devlet Bahçelî gudarî kir ka em binirin Tülay Hatîmoğulları çi dibêje.
Hevseroka giştiya Dem Partiya Tülay Hatimoğulları diyar kir ku divê tejî talê İmraliyê bê rakirin. Em ji bo aştiya bi rûmet ji müzakerê re vekirîne. Divê bernameyeke şember bê eşkere kirin. Di derheqê Rojhilata Navîn û cîhanê de Hatimoğulları got dîzayneke emperyalîst li ser gelê Rojhilata Navîn tê ferz kirin. Dixwazin nexşeyên nû, xerîteyên nû xêz bikin. Ê bi Xwedê baş dibe. Xwezî ev şerekê nû yê parvekirine ye. Şerê heremê ê hêziyên emperyalîst e ku dixwazin pergaleke nû ya cîhanê ava bikin. Dixwazin li ser çavkaniyên enerjî ji bo rezervên gazê şer derbixin. Mesela ême tiştê ku eman da bikin tune ye, ez îro pê hesiyan hikûmeta AKP bi qasî 6 milyar dolar 6 milyar dolar hûn bînin ber çavê xwe çend fabrîka dikarin werin avekirin. Rezervên dewlemendiyên bin erdê weke zêr, zîv tiştê din li Elezê zê daye şîrketekê nêzê xwe. Şîrket bi qasî 3-4 milyar dolar daye hikûmetê ji bo bikaribe van rezervên ku fiyeta wî bi qasî 6 milyar dolar e bigire û bixebitîne û wan dewlemendiyan ji xwe re bifroşe. Çima vê dibêjim? Dewlemendiyên Kurdistanê ji xwe hatine parvêkirin. Ji xwe diçin ji xelkê re, ji xwe para me nakeve. Ha çûye ji Amerîkayê re, ha çûye ji Tirkiye re, ha çûye ji nizamşikî re. Eger di berdêla van dewlemendiyê me de ji me re statû were îlan kirin, axekî were îlan kirin ji bo me, garantî ji bo netewa Kurd, merov dikare nîqaş ke. Ez behsa wî dikim. Ya tiştê ku ji divê çarçovê de dibêjim, tiştê ku eman de bikin tune ye. Gotinên Hatîm Tülayoğulları em devam bikin. Hûn dizanin Dem Partî xwedî seknekî çawa ye. Mîna doh îro jî li gel aştiyeke bi rûmet de Dem Partî. Ji bo avakirina aştiyeke bi rûmet çi berdê hewce bike em didin û em amade ne di pêşa rojê de jî bidin. Di vê mijarê de em ji bo müzakere ji bo guftûgoyê amade ne. Li divê neyê ji bîr kirin. Em ne gotinan em pratikê dixwazin. Divê tenê bi gotinê bi sînordar nemîne. Divê derkevin pêşberî kamereyan, pîlan, bernameya xwe eşkere bikin. Bi gavên wiha vekirî, zelal, şember siyaset ancak dikare were kirin. Dibêje Tülay Hatimoğulları. Yani divê mirov ji guherînên Rojhilata Navîn netirse ji ber ku tiştê ku eman da bikin tune ye. Bila xerîtê jî biguherin, sînor jî biguherin, bila statû biguherin, dewlet mezin bibin, piçûk bibin, nexeme. Çi dibe bila bibe. Ama tiştê ku eman da bikin tune ji ber ku dewlemendiyê me ji xwe destê xelkê dane. Sûriye jî, İran jî, Tirkiye jî, Iraq jî dewlemendiyê me heta davî ji xwe re bikartînin û milletê me dîsa feqîr belengaz e. Bi hêviya rojên xweş azad hûn here bin xatirê we